Demsala zivistanê îsal bi dijwarî di ser penaberên Efrînê re derbas dibe. Di nava zor û zehmetiyan de penaber li kampên herêma Şehba dimînin. Penaber dibêjin ji ber baran û şêliyê celb û herî çêdibe ku zemîna kampê kembax e, lewma ew bi pirsgirêkan re rûbirû dimînin. Yanê baran e, zivistan e, dinê sar e, çadira de çiqas bibe erê çadir bixwarin bes derdorî me herî ye, der e, zarok zehmetê dikişînin. Duhû barine lê kir û tûliya cem e lê kir. Wê tûlîna cem jî yanê fe'len seykê me got dengî qezîfa bû yanê pir bi tirs bû jî zarok pir tirsîn heta zaroka yanê dagirîtin qîr kirin dagirîtin derketin derva û me em derketin derva jî derva tije tûlî bîn yanê. Here der mekine ye. Here wekî dibînin here pir mekine kol pîrene der dişimtin. Zehmetî pir mekine mokine der yanê betaloj dikin der mokine pir der nokefin. Yani pir zehmetî em dikişînin lê em ê ber xwe bidin heta em vedigerin Efrînê em dijmin ji Efrînê derdixin. Rêveberiya kampên Şehba bi derfetên xwe yên teng hewl dide alîkariya penaberan bike da ku giraniya sermaya zivistanê li wan sivik bike. Rêveberiyê soba û mazot li penaberan belav kirin lê sûtemenî kêm e. Ê wele here heye mero behs dişimitê û tam tune mero nexweş e. A newîrim derkevim derve û holî min tune ye. Behs ev qiçko bi xwe dibime ez bê miş bi min re herin çav reş e. Ekê bêm çi yorim. O vot bin çadirê ne cilê me mon ne îsfinc mon gitê do mon. Rêveberê kampê dibêje alîkarî gelek kêm in û rêxistinên hawarçûnê desteka pêwîst nadin wan ku pêdîviya herî lezgîn sererastkirina zemîna kampê ye û wiha dide xuyakirin. Heta niha kesî xwe dilê derketî tune ye. Tenê tên bi nav mala min dixwazin em tiştekî bikin hema tiştî otî kirin ser erdê têrê nakevin. Pir kêm e. Em dixwazin tiştê herî küçük em dixwazin yanî behs li vi derê erd hene kênin bikulin li vi derê me re biqedivînin. Kênin yanî bes olîkorin olîkorê tune ye olîkorê natin. Tiştê herî besît in li xwe nagirin ew nakin. Sozên de em ê pê bifikirin û derin û poş xwe de nagerin. Penaberên Efrînê bi dijwariya zivistanê re rû bi rû ne ku bi umîda vegera Çiyayê Kurmênc xwe ragirin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.